Ev kesê ku di destên wî de kulîlk hene û berê xwe dide goristana navçeya Buca ya Îzmîrê. Lêkolînerê dengbêjan Hamza Çalıkkılıç e ku wek Hemzeyê Panosî jî tê naskirin. Hemze li Îzmîrê salên dirêj e ku li ser jiyan û berhemên dengbêjan lêkolînan dike û bernameyan amade dike. Hemû hunermendê Kurda Eyşe Şana Elî jî. Niha bi qasî ku em dizanin du dengbêjên me yên bi nav û deng li welatê xerîbiyê li bajarê Îzmîrê binaxkiriyê. Yek dengbêj Şakiro yê, ya din jî dengbêja ku pêşengî li dengbêjên jin kiriyê, dengbêj Eyşe Şana Eliyê. Bandora dengbêjiyê ji bavê xwe hildide. Dengbêj Osmanê Rehmetî dîwanê wî gelek giran bû, hemû dengbêjê Serhedê li malê wî kom dibûn diciviyan. Di nava gund de cara yekem di dawetê gund de bi piştgirî û alîkariya bavê xwe kilamê gelekî xweş dibêje. Dengbêja navdar Eyşe Şan di nav Kurdan de wek Şahbanûya Bêtac, Eyşana Kurd, Eyşe Xan, Eyşana Osman û Eyşana Elî jî tê naskirin. Eyşe Şana Kurdî dema ku di Radyoya Yêrîvanê de, Radyoya Bexdayê de ku kilamê wî bi Kurdî dihatin gotinê, Seranserê her çar parçeyê Kurdistanê kê kulamê wê guhdar dikirin bandoreke mezin li ser wana dihîşt. Kedeke gelekî mezin li ser jin û qîzê Kurdan e. Dest kirin peyakî rê dûrî westeyê peyayê piyadayr. Eyşe Şan di sala 1938 an de li Amedê ji dayik dibe. Di temenê xwe yê piçûk de bi zorê tê zewicandin. Lê ew li hemberî zordestiya mêran serî radike. Dev ji mêrê xwe berdide û di sala 1963 an de li Radyoya Dîlokê bi tirkî dest bi stranbêjiyê dike. Lewra wê demê zimanê kurdî ji aliyê dewletê ve hatiye qedexekirin. Lê ew bi wêrekî bi serê xwe ji Dîlokê berê xwe dide Stenbolê û li Unkapaniya navdar plakeke bi kurdî û tirkî amade dike. Lê ji ber stranên kurdî yên wek Ximxima Torîvan plaka wê tê qedexekirin. Ew jî ji neçarî di sala 1972 duyan de bo Ewropa, Almanyayê dibe sirgûnî. Wata ku çiya Almanyayê keçika wê ya yekem hejdemehiya xwe da. Jiyana xwe dest de bandoreke mezin li ser çêdike, hizkirina welat, ca dinê berî û devî welatî. Dema ku tê jî naçe Dilokê, naçe Stenbolê, tê Îzmîrê. Ev dîmenên dawî ya Eyşe Şan e. Navenda Çandê ya Mezopotamyayê NÇM, ji bo televîzyona Med TV'yê di sala 1994 an de li Îzmîrê bi Eyşe Şan re bername amade dike. Ev kesê ku li pişt Eyşe Şan li tembûrê dide. Serokê wê demê yê Neçemeya Îzmîrê, lêkolîner û nivîskar Mustafa Borak e. Mamosta Mustafa, li gel hevjîna xwe Almas, Di demên dawî ya Eyşeşan de jê re hevaltî û dostaniyê dikin. Bahara me bûye zivistan Ne gul maye ne gulistan Çar hawîr dor bûye goristan Ka welatêm ka Kurdistan. Dîmena wê herî dawî ew ku me kişand. Niha derdikeve wê demê jî heba sazbendê wê jî hebû tembûrvanê wê lê hinkî hewa min lê xweş hat got tu lêxe. Tê xuyan ez lê dixim ew jî bernama neçemê de. Wê lê xist. Pir xweş bû. Yanê ji bo ku hunermendek wisa me nas kir em gelekî kêfxweş in. Eyşe Şan rastî jî hunermendeke pir girîng e. Ê mixabin me jî zêde qedrê wê nizanibû. Yanê wekî saziyên Kurdan, wekî televîzyonên Kurdan. Di heyva dayê mala min. şewitî. Eyşe Şan di sala 1977 de berê xwe dide paytexta Iraqê Bexdayê. Li vir li Radyoya Bexdayê du sal dixebite. Deng û sewta wê ya nermik, dilşewat û zîz li tevahiya Kurdistan û cîhanê belav dibe. Zera Elî natine ber serê tine dayê. Me hê di zartiya xwe de Ayşe Şen nas kiribû. Bi dengê wê ya, bi kulamê wê ya em mezin bûn. Xanimtiya wê, hunermentiya wê, dayiktiya wê û tev da pir xweş bû û hevaleke pir delal bû. Wê demê de bi serî xwe Pîrek bû û gelê eziyet kişandibû û dengê xwe belayî dinyayê kir û ji Kurdan re hişt. Û di temenê xwe yê 58 salî de ji ber nexweşiya pençeşêrê di 18 Kanûna 1996 an de ji welatê xwe dûr koça dawî dike. Tevî wesiyeta Eyşeşanê jî cinazeyê wê bo Amedê nayê şandin. Ay li qederê. Eyşeşana Kurdî bi sekna xwe ya jinane ya berxwedêr, bi jiyana xwe ya tijî êş, keder û sirgûnî, bi stran, kilam û berhemên xwe tim di bîra civakê de zindî ye. Ew pêşenga mezin a dengbêjiyê. Hê jî bandorê dide ser dengbêjan, bi taybetî jî li ser dengbêjên jin. Omer Sönmez, Rûdaw.